Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hemd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin, seyyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bê aleyhî salatu vesselam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî yê ku di riya Xuda de cîhad û xebat û berxwedan kirina û li ser çiqay ku pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja qiyametê. Nozdehê meha Rebî'ul Axirê ji sala 1441ê piştî hicreta Pêxember aleyhî selatu vesselam ku şazdehê meha Sermawêzê ya ji sala 2019 a roja Duşembê piştî mêja Mexrebê li gundê Xelîla li camiyê piştî mêja Mexrebê em vê dersa herdû xwênin bi Mala Muslim ê Mala Mezûra ji xilaseka sûretê Yûnis ayeta 107 heta 109 Belê got sê ayet mane înşallah Xwedê bêje erê em ê van ayeta em ê îro bixwînin. Bismillahirrahmanirrahim. Dîsa Rabbê alemê ji Pêxemberê me re aleyhissalatu vesselam dibêje, ji şexsiyeta wî re dibêje, lê belê ev gotin ne ji wî tenê re ye. Ji me hemû re jî weke gotê gotin, ji me re jî dibêje. Ve in yemseskellahu bi zurrin ya Muhammed eger ku Xwe Teala zererekê bi ser te de bişênê, nexweşiyekê, zirarekê, belayekê wek feqîriyekê, nexweşiyekê, musîbetekê, heger Xwe Teala zerarekê bi ser te de bişênê, fela kaşife lehu Ti kesî ku wê zerarê ser te rake kes nîne îlla huwe ji wî pê ba. Yanî gava Xwedê Teala xwest ku dest bidê te bi zirarekê, yanî zirarekê bi ser te de bişênê. Belakek bê, musîbetek bê, êşek bê, feqîrîkek bê, çi dibê bila bibê, fela kaşîfe lehu. Yekî ku wê belayê, wê zirarê ser te hilkişênê û rakê kes nîne, îlla huwa ji Allah pê ve, ji wî pê ve kes nîne. Yanî ev ne ji pêxember tenê re dibêje aleyhissalatu vesselam, ji me hemû re dibêje. Naxwe Xwedê Teala belakek bi ser yekî ji me de anî, em feqîr kirin. Yekî ku wê feqîriyê ser me rakê ji Allah pê ve kesî dî nîne. Êşe bi ser me de hat. Nexweşîkek hat, serê min têşê, dinanê min têşin, ûrê min têşê, lingê min têşin, kaba min têşê, pişta min têşê. Êşek bi ser me de were ne Allah wê êşê ser me rake kesî dî nikare rake. Ha Xwedê Teala sebeb çê kirina. Gotiye tu filan dermanî tu bixwî ez ê wê nexweşiyê ku ez bixwazim ez ê ser te hilênim. Naxwe ew derman bixwe. Ew textor bi xwe wê êşê ne ku ser me dirake. Dîsa Xwedê dirake bi sebeb ku me ewan dermanê wî tedawiya ku gotî me şixulandiye gavayê ku Xwedê jî bixwaze wê rake. Lewra nabe ki Xwe Teala şafî ye ê ku şîfayê bike ew e. Lê we in yuridke bi xeyrin eger Xweda qesda te bi qenciyê bike yanî bixwaze qenciyekê bi ser te de bişêne Fela radda li fadlihi, kesekî ku wê qenciya wî red bike, bibe mane jê re, bibe asteng jê re, bê ez nahêlim ew qencî bi ser te de were, kes nikare. Kesekî ku wê qenciyê ser te bide alîkî nîne. Yusîbu bîhî men yeşâ'u min îbadihî, Xwedê Teala vê xêrê kê ji nav ebdê xwe bixwaze didê wê. Yusîbu bîhî men yeşâ'u min îbadihî, yanî ji nav ebdê xwe ê ku Xwedê Teala xwest wê fedla xwe, wê camêriya xwe, wê kerema xwe, wê qenciya xwe digihênê wî. Naxwe ji vê dirê çi hate fêmê? Zerer jî bi Xweda ye. Û menfîet, feyde jî bi Xwedê ye. Ê ku zerarê jî bidê û ê ku feydê jî bidê Xweda ye. Ê ku zerarê ser be min bidê alîkî dîsa Xweda ye. Ji Allah pê ve ne kesî dî ye. Naxwe dibê ku em tewekkula xwe birine ser Xwedê Teala. Ku Xwedê Teala qenciyek kiribê nesîb jê kî re, kesekî ku bibê mani jê re bê ez nahêlim ev qenciya bibê nesîbê wî, nikarim. Ji xwe hedîsek ji Pêxember aleyhî selatû weselam dibêje, Tişta ku hate bi serê te, dibe ku tu bawer bikî ku ne mimkûn bû ew ne wê serê te li te bibûrê û tişta ku li te bûrî jî çê nedibû ku werê serê te. Bêguman wê bawer bikin çi xweşî bê û çi nexweşî bê. Wa huwel Gafûrur Rehîm, Xuda î Gafûr a û î Rehîm a. Gafûr yanî zehf guneha dixifirênê û Er Rehîm zehf ehlê rehmê ya. Rehîm e ji bawermenda re, ji ehlê îmanê re zehf rehmê dike. Rehman li vê dinyayê yanî qenciya xwe, rehma xwe, nimetê xwe li hemû kesî dike. Çi misliman bin, çi kafir bin, çi însan bin, çi heywan bin. Cin bin, melayket bin, şeytan bin, nimetê wî li ser hemû kesî ne, lê Rehîm êdî ku rehma wî li misilmana tenê ye, di roja qiyametê de Xwedana rehmê li misilmana tenê dike. Naxwe ku ê ku bixwaze min îbadî yusîbu bî men yeşau ê ku Xwedê bixwaze min îbadî ji nav ebdê wî Xwedê kê xwest wê dê wî. Naxwe nadê her kesî. Qul dibêje ya Muhammed ji wa re bibêje ya eyuhennas Bibêje bê gelî mirova, gelî kafira, ey ehlê Mekkehê. Ew hingî di wexta Pêxember de aleyhîsselatu weselam Xwedê Teala dibê ya Muhammed ji wa kafirê wextê xwe re, ji wa kafirê Mekkeyê re, hingî di nav bajarê Mekkeyê de bû, ji wa kafirê Mekkeyê re bibêje. Îdî niha ev ayet ji kafirê hemû kesî re, ê dinyayê ê niha ku hene heta qiyametê çi kafir û muşrikê ku hene em ê vê gotinê em ê ji wan re bêjin. Qul dibêje ya Muhammed, ya eyuhennas, gelî mirova, gelî muşrikê Mekkeyê, gelî ehlê Mekkeyê, Qed caekumul heqqu min Rabbîkum, ji cem Rabbê we heqqî, heqîqet û rastî ji we re hatiye. Qed muheqeq caekum ji we re hatiye el heqqu, heqqî ji we re hatiye min Rabbîkum ji cem Rabbê we. Yanî heqqî ku dînê Îslamê ye, ku ev Qur'ana wî ye, ev şerîeta wî ye, ev qanûn û nîzamê wî ye heq in. Ji xwe di gelek ayetan de jî Rabbê aleme dibê el heqqu min Rabbîke, heqqî ji cem. Tişta ku ji cem Xwedê tê hemû heq e. Femaza ba'del heqi illa zalal. Piştî heqîqetê ji yanî ji xênî heqîqetê ma çi? Ji zalaletê pê ba, ji rêşaşîtiyê pê ba, ji xeletiyê pê be, ji pûçîtî û kufrê pê be ne ti tiştî diya. Tişta ku ne ji cem Xweda bê, ne heqîqet bê, ew dalalet e, ew rêşaşîtî ye, ew pûçîtî ye. Û tişta ku bû heq jî dibê ku heqî were gotin. Lewra di ayeteke din de Rabbê Alemê dibêje dibê Înnallahe la yestahî minel heqî. Allah ji eşkerekirin û beyankirina heqiyê heya nake, fêhit nake, fedî nake, şerm nake. Mana vê çi ye? Dibê ku em jî ji eşkerekirina heqiyê û rastiyan fêd nekin. Evî tiştê hene em ê bibêjin. Tişta ku Xwedê û Pêxember gotiye heq e, em ê vê bibêjin. Em nebê wela eyb e hinekê henekê xwe mekin. Evî tiştê hene li gorî Îslamê gotiye negotiye vî tiştî bike em ê bikin. Welo xelk henekê xwe me bikin jî. Em vî tiştî hene em nakin. Îslamê gotiye vî tiştî neke. Ya heq ew e ku em nekin. Piştî ku Îslamê li me heram kir, li me qedexe kir, li me yasax kir, heq ew e ku em nekin. Ya heqî ew e ku em nekin. Nebe wala eyb e. Ku ez vî tiştî nekim eyb e. Mesela xortê me yî niha, însanê me yî niha, mislimanê me yî niha dibê wala ku ez daweta xwe li gorî qaîde û quralê Îslamê ez bikim dibê eyb e. Xelkê henekê xwe bikin. Ê ya heq ev e ku Îslamê gotiye bila heramî tevlî nebe, zilam û pîrek nav hev de nelîzin, xwe rût û tazî nekin, kurik û keçik hevdû nebînin, bûk û zava ji pêr xelkê ve dest nedine hev, xwe stû hevdû re nekin, hevdû maç nekin. Ya heq ev e, divê ku em jî eyb nekin. Ji xeynî vê îdî ya heram ku Îslamê heram kiriya ku hê bûk û zava Nemehrkirî yan welo mehrkirî jî ji pêr xelkê ve xwestin û hevdû re dikin. Wê her fotografa bikişênin û kurik û keçik, zilam û pîrek li duyên salonî wê nav hevdû de bireqsin. Mezin e ev li gorî îslamê heram e, qedexe ye, ev batil e. Divê ku em ji vê nagê fêhit bikin. Ê em divê daweta xwe bi vê heramiyê nekin, bê wela ku ez nekim dibê eyb e. Dibê xelkê henekê xwe bike bê ma te çima daweta xwe bi vî şikilê ku em dixwazin ê bi heramî çima te nekir. Ev nekirin heq e ku newê kirin bi heramî. Dibê ku em ji vê eyb nekin. Nuxmandin, em ê ji keça xwe re em ê bê xwe binuxmêna. Weke ku Îslamê gotî cileke fereh, cileke dirêj, cileke stûr li xwe bika. Bila na teng bê, bila na tenik bê, bila na kurt bin cilê ta. Dibê na wala eyb a. Ku ez ba cilê hal û li gorî Îslamê li xwe bikim dibê eyb a. Dibê ku ji heqîqetê fêd nekin. Înne Allahe la yestehî minel heqî. Xuda ji eşkerekirin û beyankirina heqiyê ti carî fêd nake. Ha êdî bêgelî însana qed caakumul heqqu min rabbîkum. Heqî ji cem Rabbê we ji we re hatiye. Naxwe ev Îslam, ev dînê Xwedê, ev qanûna Xwedê, ev şerîeta Xwedê heq e û ji cem Xwedê hatiye. Femen ihteda, kesê ku hîdayet bibe li ser vê şopê, li ser vê heqîqeta ku ji cem Xwedê hatiye, kesê ku li ser vê heqîqetê bimeşê, feinnema yehtedî li nefsîhî, ew ji xwe re hîdayet bûye. Yanî kesê ku werê li ser heqiyê, werê li ser riya rast, Ew ji xwe re hîdayet dibe. Yanî menfîeta wê li wî dibe, li kesî dî nabe. Yanî însanekî ku bê wala ez misliman bûm, ez ê êm li ser heqîqetê, ez ê dînê Xwedê qebûl bikim, wê menfîet li Xuda bibe, tu menfîet li Xwedê nabe. Yan ez ê ji dînê wî derkevim, ez ê neyartiyê bi dînê wî re bikim, wê zerarek bigihê Xwedê, tu zirar jî nagihê Xwedê. Kesê ku hîdayet bibe, ew ji xwe re hîdayet bibe. Lewra. Sewaba wê hîdayeta xwe, heqê wê hîdayeta xwe wê bibînê. Lê wemen zalla, kesê ku ji vê hîdayetê, ji vê heqiyê winda bibe, ji heqîqetê derkeve, ji riya Îslamê, ji riya şerîeta Xwedê derkeve, herê ji xênî Îslamê xwe bi dînekî dî bigire, ji xênî qanûna Xwedê xwe bi qanûneke din bigire, herê bê ez ê xwe bi demokrasiyê girim, qanûnê ku însana çêkiriya. Însan ne weke te. Qanûn çêkirina, tu bê wala zê va qanûnê ku însana çêkiriya zê va qanûna ji xwe re ecibênim. Qanûnê demokrasiyê, ê layîqliqê, komûnîzmê û sosyalîzmiyê. Ava tu ji riya ku wê heqîqeta ku Xuda şiyandiya, tu ji wê heqîqetê derketî, tu çiwî li pey rê beşerî, li pey qanûn û nîzam û sîstemê beşerî tu çiwî, ava tu ji riya heqîqetê tu derketî. Kesê ku ji riya heqiyê derket jî, fe innema yezillu aleyha, Ew rêşaşîtiyê li nefsa xwe dike. Lewra cezayê vê rêşaşîtiyê ji wî re ye, wê ne ji kesî dî re bê. Weke ku niha em bêjin tu çê makîneyekê, cîhazekê, yeke ji vanê elektronîk, klîmakek bê, cilşokek bê, firaxşokek bê, sarincek bê, va dolaba ê cîhazê elektronîk tu dikirê, tu şixulandina wê nizanê. Ew Zilamê serwîsê tê wê mekîna te tênê malê û girê didê, dibê tê vê mekîna xwe li ser vê eyalê şixulênê. Tê halo bişixulênê, te halo naşixulênê. Qilawuzekê jî didê te, qilalma qilawuziyek jî di wê pakêta wê de ye, di nav qartona wê de ye. Yanî tu biya wî xwediyê serwîsê tu bikê, biya wê şirketê tu bikê, qilalma qilawuziya wî tu pêk bênê menfîet li te ye. Tu bêna wala ez biya te nakim, ez ê vê mekînê, vê cîhazê ez ê weke xwe bişixulînim, keyfa min çilo xwest ez ê wilo şixulînim. Tê mekîna xwe bişewtênê, wê di nav destê te de wê xira bibe, zerara wê jî ji te re ye. Zirar li şirketê nabe, li wê fîrmayê nabe, li xwediyê serwîsê nabe. Haydê Rebbê alemê jî ev dîn ji me re şiyandiye, heqîqet ku Îslam e, Quran e ji me re şiyandiye. Kesê ku li pey vê Quranê here ew ji xwe re diçe. Menfîet ji wî re ye. Kesê ku bêna wan ez biya wê nakim. Ez ê li gorî xwestina xwe serê min, dilê min, aqilê min, keyfa min çi xwest em ê ji xwe re, em bi xwe bi xwe em ê qanûn û nîzama çêkin, hakimiyet bila ji milet re bê. Weke niha got bê demokrasî, got bê layîqliq, bila dîn eleqa xwe ji me newênê, keyfa me çilo xwest, hinek dibê sosyalîzm, hinek dibê kapîtalîzm, hinek dibê komûnîzm. Awa vana ji cem xwe, ji keyf û zewqa xwe, ji hewa xwesteka dilê xwe hinek qanûn û nîzam çêkirina zirara vê wê ji wan re bê. Di dinya xwe de û axireta xwe de wê bixisirin. Weke ku niha em dibînin mesela dewletê Mislimana dev ji Îslamê, şerîeta Xwedê, ji dînê Xwedê qerehan, xelîfetîtî ji nav xwe rakirin, çûn qanûnê Ewropayê anîn, layîqliqa wan anîn, demokrasiya wan anîn, komunîzmiya wan anîn, sosyalîzmiya wan anîn, qanûnê Îngiltera, ê Fransa, ê Îsvîçra, ê Almanya, yê Îtalya, ê va kafira. Ku ji xwe re qanûn çêkiribûn, qanûnê wan anîn û dev ji Îslamê qerehan, ava dinyaya me jî. Mezena bi nexweşî derbas dibe, herb û qutûl û kuştin ji nav me xilas nabin. Welatê misilmanan goyê dibe em ê li pey Ewropayê çin. Bêhtir di nav wan de herb û kuştin heye û çil xwe kirine bin emrê NATOyê de, xwe kirine bin emrê Birleşmiş Milletler de, xwe kirine bin qaîde û quralê Ewropayê de li ber deriyê Ewropayê digerin û diçin û tên û çi îmzeke ku Amerîka û Îsraîl û NATO bixwazê îmza wan qebûl dikin û hewalanî û eskerê wan a di nav xwe de bi cih dikin di bin ewkê NATOyê de. Ê eva halê misilmana hêl vê dinyayê me de ne çiqa şerpezebûna. Wê çiqa herb û qutul, herb û qutul jina wana xilas nabe, ev hê cezayê wana li dinyayê ye. Îdî hê cezayê axiretê maye. Nebe em nebêjin wala niha halê hazir dewletê kafira ya Ewropayê hinekî di xweşiyê de ne. Dibê ku niha halê wan jê me xweştir be. Nav wa de pevçûk nîne. Ev herb û pevçûkê gotina me de hene lê di nav wa de nîne. Dinyaya wa, perê wa, sinetê wa, sîlahê wa, ekonomiya wa a li pêşketî ya, sinet ve pêk pêşketî ne, bi sîlah ve, bi teknolojî ve pêşketî ne. Dibe ku niha a di xweşiyê de bin. Lê belê cezayê wana jî wê Xwe Teala hêl vê dinyayê jî bidê wan. Lewra qewmê beriya ma, qewmê Ad, qewmê Lut, qewmê Semûd, qewmê Nûh evana jî bi sedsala, bi hezarsala di xweşiyê de bûn. Xwe Teala zû bi zû ezab ser wan de neşiyand. Qewmê Nûh 1000 salî a li ser neyartî bi Xuda û pêxemberê Xwedê re dikirin. Xwe Teala zû bi zû tofan bi ser wan de neşiyand. 1000 salî li wan sebir kir. Qewmê Lut ew fehşatî, Ew zinaya çepel ya pîs ku heta niha kesî nekiribû, zilam û zilama bi hev re eşcinselik, homoseksuellik, ku dikir, xwe teala ezab ser wan de neşiyan. Lê belê wextê ku îdî ezab ser wan de şiyan, barana kevira, kevirê sincirî û bahozeke sincirî germ, bakî germ ser wan de şiyan, hemû pê birine hilakê. Qomê Lut wilo, qomê Ad wilo, qomê Semûd wilo, qomê Şueyb wilo. Haydî ê niha jî kafirê niha jî yarê. Dibe ku niha di xweşiyê de bin sed salî, 200 salî, lê belê xwedî re wê Xwe Teala felaketna mezin, belana mezin, musîbetna.